Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedul Emin. Seyyidul Murselin ve İmamul Muttaqin ve İmamul Muvahhidin ve İmamul Mucahidin ve ala alihi ve ashabihi ve ahbabihi ve etba'ihi ve men tebi'ahum ecma'in. Hemd ji Rebbê Alemê Ezze ve Celle re, selat û selam li ser Pêxemberê wî ji alemê re bûyî rehmet Hezretî Muhammed aleyhî selatu ve selam re, selama Xweda Ezze ve Celle li ser 124000 pêxember re, ew pêxemberê navê xwe Quranê de derbas diwin, ê Quranê de derbas nawin. Selat û selama Rebbê Alemê li ser wan nebiya giya re, selama Xweda Ezze ve Celle li ser we misilmanê zêde qedirgiran re. Xweda Ezze ve Celle selamê li nav me zêde bike, ew selama li nav me de zêde bûyî înşellah boyê wesîla muhebbetê, ew muhebbet jî înşellah boyê wesîla biratiyê, ew biratiya jî înşellah piştê wefata selamê cennetê înşellah. Gelê misilmana Xweda Ezze ve Celle înşellah nasîb ke ez dikê ji we re behse peyakî pirî mezin bikim, behse stêrkeke ezmana bikim. Tim tim are are ez destpêkirinê sohbetê xwe de dibêjim Resûlê Ekrem sallallahu aleyh ve sellem hedîseke xwe de dibêjê ku Înne eshabî kennucûmî Sehabiyê min nûrê stêrkê ezmana ne. Gon kî wa stêrkana teqîb bikin, riyê wa stêrkana de bimeşin, e riyê wan riya cennetê ye û di riyê xwe şaş nakin. Îşte hîç ev jî em dike qala stêrkeke pêxemberê Xwedê bikin, ew stêrka stêrkeke pire mezin e, Ew istêrka Hezretî Osman îbnê Effan e, zavê Pêxemberê me sallallahu aleyh we sellem e. Hezretî Osman peyakî pirî mezin e. Wextê ku meriv qala sehabî Pêxemberê Xwedê dike, her sehabiyek bi wesfekê derketiye pêşî ye. Hezretî Ebû Bekîr bi sedeqatê derketiye pêşî ye. Hezretî Umer bi farûqiyetê derketiye pêşî ye, fehmkirinê, ferqkirinê. Hezretî Elî bi cesaretê derketiye pêşiye, bi şecaatê derketiye pêşiye. Ebû Ubeyde îbnî Cerrah bi emniyetê derketiye pêşiye. Hezretî Osman bi heyayê derketiye pêşiye. Yanî ku mera got Hezretî Osman, li pişt navî Hezretî Osman mere dikê heya ya zikê, li ti sehabiya qasî Hezretî Osman heya nekiriye, ti sehabiya qasî Hezretî Ebûbekir jî teslîm newûne. Her sehabiyek bi wesfekê derketine pêşiye. Bira yalîş nê fehmkirin dî ez wanî bêjim, pekî ma li cem Hezretî Osman heya hey, ma haşa li cem Ebûbekîr, li cem Umer, li cem wiqase sehabî heya tune, ma li cem Hezretî Ebûbekîr sedeqat, teslîmiyet hey, ma haşa li cem Hezretî Umer tune hey, ama her yek bi wesfekî hîn zêde derketiye pêşiyê, ew wesfa li ser wî şexsî hîn zêde hatiye rawerkirine. Semeda wê jî her sehabiyek bi wesfekî tê naskirin, wesfê Hezretî Osman jî heyayê, örnegê heyayê Hezretî Osman. Û wesfeke Hezretî Osman e dehê, ez dikî înşellah li ser wê wesfê çend kelîma berê ji vê nefsê xwe yê asî û gunehkar re bêjim, dura çend kelîma emanete nefsê we kim. Ew kelîma jî ticaret e. Hezretî Osman û ticaret em dikê bêjin, li ser ticaretê Hezretî Osman em dikê şorê bikin, li ser ehlaqî ticaretê em dikê şorê bikin, li ser ehlaqî îş em dikê şorê bikin, li ser ticareta Hezretî Osmanê kurê Effan, zavê Pêxemberê Xwedê, xelîfê sisiya, înşellah em dikê şorê bikine. Yanî başlixî me dikê ticaret bê, li bin ticaretê de em dikê dest bi sohbetê xwe bikin, li ser ticaretê em dikê dewam bikin înşellah. Hezretî Osman peyakî pirî mezin e, bavê xwe Affan e, Affan îbnê Ebî As bavê Hezretî Osman e, navê diyê Hezretî Osman Erva ye. Hezretî Osman xwişkeke xwe yê tenê bîye. Hezretî Osman li malê de kurekî tenê, xwişkeke xwe heye, navê bavê xwe Affan îbnê Ebî Ebî As e, navê diya xwe Erva ye. Hezretî Osman tabî bavê xwe ticar e, li cem bavê xwe mezin diwê, bavê xwe darê bajara tê. Li nava bajarê Mekkê de jî însanê ticar e kêm in. Pekî miletê Mekkê çira özellikle ticaretê dikin? Çimkî dema ku em li heremê bajarê Mekkê ve dinêrin, li wê derê zîraat tune, li wê heremê zîraat nêkirin. Li wê derê ê çûnê zanin ê neçûnî jî Xwedê rokê pêş ra bike qismetê me giya înşellah. Li wê derê gî qûç in, gî teet in, gî çiya in. Li bajarê Mekkê Muhammed Hamidullah kîtabê xwe de yazî kiriye, tesbît kiriye, 12,000 çiya li bajarê Mekkê heye. Yanî dereke daxlix e, çiya ye, teet e. Li wê derê çandini nêkirin, cotkarî nêkirin, zîraat li wê derê tune û miletê wê derê rizqî xwe li ser ticaretê temîn dikin. Li bajarê Mekkê em bêjin fuar, bazar, bazarê mezin li bajarê Mekkê têne çêkirin. Miletê Mekkê gêçimê xwe, maîşetê xwe li ser ticaretê dikin. Semeda wê jî miletê Mekkê ticar e, derdikevine bajarê dervayî bajarî Mekkê, berî xwe didine Şamê, berî xwe didine Yêmenê, darin li wê derê ticaretê dikin, vedigerin têne bajarê Mekkê. Hûn zanin bavê pêxemberê me Ebdullah jî semede ticaretê ji bajarê Mekkê derketiye berê xwe dayê Şamê, got ji Şamê vedigerê tê bajarê Medînê, li wê derê nexweşiyeke giran bi derdekî bêderman dikevê, li bajarê Medînê bavê pêxemberê me Ebdullah, Resûlê Ekrem hîn zikê diya xwe dayê şeşmehînî ye, bavê xwe li wê derê emrê Xwedê dikê şerbeta mirinê vedixwê. Miletê Mekkê ticaretê dike. Bavê Hezretî Osman, Efan, ew jî semedê ticaretê berî xwe dê bajarê Şamê, darê li bajarê Şamê ticareta xwe dike, eynî nola bavê pêxemberê Xuda dermanê derda, Ebdullah, got çito li bajarê Şamê nixaşiyekê ket, bavê Hezretî Osman jî li bajarê Şamê nixaşiyeke giran dikeve, li wê derê ruhê xwe teslîme Rebbê alemê dike. Tabî hevalê wikî radikin kerwanê tînin malê wî tîne cem Hezretî Osman, yaşê Hezretî Osman 20 in 21 in. Xewer digeyîne Hezretî Osman, xewerê didinê ki hindirê Hezretî Osman dişewitê, bavê xwe wefat kiriye, birak û xwişkeke diya xwe wekî du kesek tine. Hezretî Osman yaşê xwe 20 in dest bi ticaretê dike. Wexta ku bavê xwe Efan wefat dike, hûn zanin çiqasa milk li şopê xwe berdidê? 3 mîlyon dîrhem, perê wî zemanî, dîrhem pereyê zîvî ye, dînar pereyê zêrî ye. Tabî em bêjin pereyê zîvî û pereyê zêrî pir ferqa xwe li wê wê dewrê de tune. Yanî gramê zîv û gramê zêr nêzîkê hevdî ye ne nolê niha ye. Niha li arê gramê zîv û arê zêr de pir ferq hey, ama li wî zemanî de ferqeke kêm hey, bavê Hezretî Osman Efan 3 mîlyon perê dîrhem, perê zîvî piş xwe de berdide. Yanî mîrateke viqasî ye mezin ji Hezretî Osman re dimînê, yaşê xwe 20 in, sermayeyekî pirî mezinî dest day, bi 20 mîlyon dîrhem dest bi ticaretê dike li bajarê Mekkê. Wî zemanî li wî bajarî, li wî memleketî, hîro ku çito li memleketê me wextê ku bavekî me wefat dike, em bêjin Misilmanek wefat dike ku çito mîratê wî misilmanî li nav qîza de jî nê parevekirin ku çito em heqî qîza nadinê ki heqî qîza Quranê de derbas dibe va jî facieke pire mezin e. Li wî zemanî jî li nav miletê Mekkê de jî wextê ku bavek wefat dike heqî qîza nadinê ki. Bes ew mîrata ji kura re dimînê semeda wê jî ew 3 mîlyon dîrhema li ara Osmên û li ara xwişka Osmên de natiye ew 3 mîlyon dîrhem bes ji Hezretî Osman tenê re dimînin, sermayekî xwe yî viqasî bi quwetlê hey li bajarê Mekkê dest bi ticaretê dike yaşê xwe 20 in. Hezretî Osman 20 salî dest bi ticaretê dike. Binêrin hîro li memleketê me jî sixintiyeke mezin hey, malesef em misilmanekî 20 salî ketî îşekî, ticaretek kirî, îşek viz kirî em nawînin. Yaşî xwe ser 30 ketiye, îşekî em bêjin çûçik dike, dilî me bi wî îşî dimînê em dêrin hele lê binêre çi peyayê, çi îş kiriye, ti çi qasî ticareteke mezin kiriye. Ama Hezretî Osman va binêrin, însanê wî zemanî va binêrin, yaşê xwe 20 in, sermayekî pirî mezinî dest dayê, ticareteke pire mezin dikin. Hezretî Ebûbekir jî wergayê, Ebdurrehmanê kurê Avf jî wergayê, Resûlê Ekrem sallallahu aleyh we sellem erê sermayeke quwetli desta tune, ama pêxemberê Xwedê jî em bêjin gençlixiya xwe de, zemanê xwe yê nêzîk de Resûlê Ekrem dest bi ticaretê kiriye. Hezretî Osman jî yaşê xwe 20 in 3 mîlyon dîrhem perê zîvî dest de dest bi ticaretê dike. Ticaretê Hezretî Osman ticareteke pire mezin e. Li bajarê Mekkê jî çarşiyê pire mezin têne danîn ku çiqasî memleketê çewrê de ticar hene gî tên li bajarê Mekkê li wê derê ticareta xwe dikin. Li Mekkê de çend însanê êjmartî hene. Hezretî Osman e, Ebdurrehmanê kurê Af e, Hezretî Ebûbekîr e, çend sehabiyê din in, vana ticarê bajarê Mekkê mezin in. Hezretî Osman wiqasî ticarekî mezin e, wiqasî ticarekî mezin e ku heya Hezretî Osman nê çarşiyê nê sûqê. Ew çarşiya dest bi alvêrê nake. Hêviya Osmên dimînin, kîcak Osman ji mala xwe derdikeve tê bazarê, tê çarşiyê, hîni dest bi ticaretê dikin. Yanî heya Hezretî Osman ti newêse ew însana dest bi ticaretê xwe nakin, çimkî zanin ticarê tewrî mezin li bajarê Mekkê de Hezretî Osman e. Vi qasî ticareteke wî însanî ye mezin heye. Hezretî Osman li bajarê Mekkê de jî Mensûbê qebîleke pir e mezin e. Em dibêjin Benî Adî, Benî Adî 16 qebîlê mezin li bajarê Mekkê hene, ji va qebîlana jî yek Benî Adî ye, Adî Oğulları em dibêjin, Hezretî Osman mensûbê wê qebîlê ye. Bavê xwe Hakem Îbnî Ebî As e, pismamê xwe Mervan e, ê tarîxê Îslamê zanin, ew kana va şexsana pir şeba û nas dikin. Û hîdo pismamekî bavê Hezretî Osman hey, navê wî jî Ebû Sufyan e. Ebû Sufyan kî ye? Siyasî otorîtê bajarê Mekkê Ebû Sufyan e. Yanî bennî bajarê Mekkê dest Ebû Sufyan de ye. Însanekî dahî ye, însanekî siyasetnamedar e. Ebû Sufyan, ê tarîxê Îslamê zanin wî şexsî jî rind nas dikin, Ebû Sufyan bi pêxemberê Xwedê re herb vekiriye. Hezretî Osman baxiliyê aîleke viqasî ye mezin e. Aîlê Osmên aîleke zengîn e, aîleke nandar e, aîleke pir e mezin e. Hezretî Osman tabî dikê dûra zeman werê, dikê vê sermayiyê xwe, vî vê tîcaretê xwe dikê rîyê Îslamê de gî venda bikê ye. Hezretî Osman wextê ku dibe misilman sermayiyê xwe ku sê mîlyon in, wa sê mîlyonê xwe nake 16 mîlyon. Hezretî Osman wexta ku şerbeta îmanê vedixwe, gêçimê xwe li ser dînê Îslamê nake. Li ser dînê Îslamê Hezretî Osman rantê saxlemîş nake. Hezretî Osman li ser pişê dînê Îslamê sermayiyê xwe hîn zêde nake. Sê mîlyon dîrhemê xwe hene wexta ku dike bo wê misilman, şerbeta îmanê vedixwe, ew sê mîlyonê xwe dadikevine silsiya. Tiştek li dest Hezretî Osman de namîne, Hezretî Osman sermayeyî xwe, mulkiyetê xwe riya Xuda Ezze we Celle de salê Îslamiyetê sifteh îçî çar pênc sala de gî venda dike, gî riya Xwedê de xerc dike, dihilîne. Hezretî Osman ticaretekî, ticarekî viqasî mezin e, ehlê ticaretê Hezretî Osman. Em hîro derbase qoniyeke din in tabî Hezretî Osman û ticaret me got, Resûlê Ekrem sallallahu aleyh we sellem li bajarê Mekkê de wexta ku bû pêxember li ser pir alana pêxemberê Xwedê şorê kiriye. Erê wa alanana pêxemberê Xwedê nizanê ama Quran qala wî pêxemberî dike enî li wehyîn yuha ew pêxembera kîse xwe şorê nake îlhamê xwe ji Rebbê alemê distînê Xweda ezze we celle îşareta rewa wî pêxemberî dike Ew pêxembera jî li ser her alanê de şorê dike. Li ser ticaretê de jî pêxemberê Xwedê şorê dike, Resûlê Ekrem qale îş ehlaqiyê dike. Wiqasî şeba û wiqasî şeba û qalê dike ku ticarê bajarê Mekkeyê mezin ê pêxemberê Xwedê qebûl dikin ê qebûl nakin. Gî pêxemberê Xwedê oreylamiş dikin, dibêjin ku Muhemed doxri gotiye, Muhemed rast gotiye. Erê, alanê ticaretê de pêxemberê Xwedê wiqasî nolê Hezretî Osmên pir pêşa derneketiye, ama pêxemberek e, sifata xwe îsmet e. Îsmet demek yanî însanê pir e bi aqil in. Pêxember însanê aqil in. Resûlê Ekrem jî li serê ticaretê şorê dike, îş ehlaqiyekê rawe ticarê wî zemanî dike. Şorê pêxemberê Xwedê tabî va kîtabê me yê fiqhê de pir derbas diwin, qale îş ehlaqî dike, ne tam li pişt îşvêren digire, ne pişt patron digire, ne jî li pişt îşçiya digire. Yanî her duya tînê sewiyekê, her duya dike kefekê Resûlê Ekrem sallallahu aleyh we sellem. Yanî ne îşwêren maxdûr dibe, ne jî îşçi maxrûr dibe. Her di hêl jî li gorey Îslamê, li gorey şorê pêxemberê Xwedê kêfxweş diwin. Va jî îşte mucîzeke Resûlê Ekrem sallallahu aleyh we sellem e. Hezretî Osman, Xwedê jê razî bê tabî Îslam ji pêxemberê me re tê, Resûlê Ekrem sallallahu aleyh we sellem yaşê xwe çel in, Rebbê alemî ezze we celle pêxemberlixî didê wî însanî, berê Muhemmedul Emîn e, wextê ku jê re wezîfa rîsaletê tê, Muhemmedul Emîn di wê Muhemmedur Resûlullah Hîdo bane hevalê xwe dike, wana dawete dînê Îslamê dike. Ê berî giya li nav peya de bi Hezretî Osman îman kirî, bi Hezretî Pêxemberê me Hezretî Muhemed îman kirî, Hezretî Ebûbekîr e. Yanî li nav peya de misilmanê sifte Hezretî Ebûbekîr e, Hezretî Ebûbekîr jî ticarekî mezin e. Û me berê wexta ku me qala Hezretî Ebûbekîr kirî, me qala vê qoniyê kir, me qala vê mijarê kir, me got ku eşereyî mubeşşere heye. Eşere-i Mubeşere 10 însan in, hîn li heyatê de ne, Xuda Ezze we Celle li ser zimanê pêxemberê xwe Muhemmedul Emîn mizgîna cennetê daye we 10 însana ye. Ji we 10 însana şeş însan bi destê Hezretê Ebûbekîr hatine ser îmanê. Ji wana jî yek Hezretî Osman e. Hezretî Osman şeş sala ji pêxemberê me sallallahu aleyh we sellem çûktir e. Çar sala ji Hezretî Ebûbekîr çûktir e. Xîlafet, Hezretî Ebûbekîr berî giya bû xelîfe, dura Hezretî Umer bû xelîfe, dura Hezretî Osman bû xelîfe, dura Hezretî Elî bû xelîfe, sıralameyê xîlafetê wanî dewam dike. Em pirek misilman em diwêjin ku berê Hezretî Ebûbekîr bîye xelîfe, dura Hezretî Umer bîye xelîfe, dolayısıyla Umer ji Hezretî Osman mesir e. Va tişta dikeve qafî me. Ama helbikî ne wanê ye. Hezretî Osman ji Hezretî Umer jî mestir e, ji Hezretî Elî jî mestir e. Arê wî û Hezretî Umer de pênc-şeş sal ferq hene. Hezretî Umer ji Hezretî Osman û ji Hezretî Ebûbekîr çûktir e. Hezretî Osman bi destê Hezretî Ebûbekîr tê ser îmanê. Şerbeta îmanê vedixwe, îmanê bi pêxemberê Xwedê dike, Ya Resûlallah canî min qurbane riya te wê diwê. Darê mala xwe, diya xwe pê dihisê ku Osmên îman kiriye, xeberê didê apê Osmên, Hakem Îbnê Ebî As, apê Hezretî Osman e, xeberê didê kê ew jî peyakî mezin e, tê Hezretî Osman dikê zindanê. Dikê binê xaniyekî qêpil li ser digirê, Osman dibe heyata Muhammed înkar nekî, ez te ji vî xanî bernadim. Hezretî Osman panze 20 riya mehek got çiye se îçî wê zindanê de dimînê, dûra xwe ji wê zindanê xelas dikê. Mal û meriyê xwe dinêrin ku nikan Osmên îqna bikin, Osmên serbest berdidin di wê here çi halî te heye biwine. Hezretî Osman hêdî bîye evîndarê pêxemberê Xwedê ye. Aşiqe Resûlê Ekrem sallallahu aleyh we sellem bîye. Li cem pêxemberê Xwedê dûr nakeve. Wergî li ba pêxemberê Xwedê ye. Olayek tê serê pêxemberê Xwedê Teala. Resûlê Ekrem sallallahu aleyh we sellem berî ku biwê pêxember di qîzê xwe yê mezin hene, yek Ruqiye yek Ummu Gulsum e. Va her di qîzê xwe dane zarî Ebû Leheb e. Kurê Ebû Leheb hene, du kurê xwe hene. Resûlê Ekrem her di qîzê xwe dane kurê Ebû Leheb e. Erê hîn li ortê zewac tune ama li ortê nîşanek heye, kurê Ebû Leheb bi qîzê pêxemberê Xwedê re nîşanlanmîş bûne. Ê tabî ji pêxemberê Xwedê re rîsalet tê, Rebbê Alemî Ezze we Celle pêxemberlixê didê wî însanî mibarek, ew jî însana dawete îmanê dikê, ji wana jî yek Ebû Leheb e, Ebû Leheb apê pêxemberê apê pêxemberê me sallallahu aleyh we sellem e. Ebû Leheb piştê xwe didê pêxemberê me, Rebbê Alemî Ezze we Celle li ser piştdayînê Ebû Leheb ji ezmana Tebbet sûresiyê, sûreyê Tebbet, Tebbet yeda Ebî Lehebin we tebbe, wê sûrê mezin nazîl dike, li ser wê sûrê Ebû Leheb ji kurê xwe re dibêje ku basqiyekê li ser we her du kurê xwe dike, divê herin her du qîzê Muhammed jî berdin. Madem Muhammed heqî min da va ku, madem ew Xwedê Muhammed pê îman kirî heqî min da va Kelamana şandin, win jî herin qîzê Muhammed berdin, haşe, haşe wî pêxemberî, rezalet semede Resûlê Ekrem tune, herin bira Muhammed têkevê nav halî xwe, bira herê şûna xwe de rûnê. Kurê xwe radiwin, her di qîzê pêxemberê Xwedê nîşanê wan çe dikin. Resûlê Ekrem hîdo bîye bavê di qîzay, qîzê nîşanê xwe hatî çekirin. Hinekî, tabî li nav bajarê Mekkê de va rûreşiyeke mezin e. Pêxemberê Xwedê jî dikeve pir sixintiyeke mezin, tengayiyeke mezin, zehmetê vê dikişînê. Hezretî Osman yaşî xwe bûne 36 e. Hîn nezewicî ye. Yaş 36 in ama hîn nezewicî ye. Normalde li bajarê Mekkê de însan zû dizewicin. Ew jî qedereke îlahî ye. Demekî Xweda Ezze we Celle Hezretî Osman heya wê çaxê sekinandin dayê. Yaşê xwe bûye 36 e, Hezretî Osman hîn neketiye mala dinê ye. Tê cem pêxemberê Xwedê, diwê ya Resûlallah ez dikê tiştekî ji te re bêjim, ama ez qurbana te im ya Resûlallah, tiye gotinê min xelet fehm nekî. Tiye min yaxlîş fehm nekî ya Resûlallah. Kerem ke ya Osman, ya Resûlallah. Ebû Leheb semedê ku te bêşînê rawû bi her di kurê xwe her di qîzê te nîşanê wan çekirin dan, yanî berdan. Heger ku rizalxiya te hewê se ya Resûlallah, Ez dixwazim nîşanê qîzeke te rakme ser serî xwe, ez pê re bizewicim ya Resûlallah. Kêfê pêxemberê Xwedê xweş diwê. Osman dibêje temam Osman. Ruqiyê, diya me Hezretî Ruqiye didê Hezretî Osman, her du bi hevdu re dizewicin. Ê her du bi hevdu re zewicîn, hîdo Ebû Leheb navê jinê xwe Ummu Cemîl e. Ummu Cemîl dotmama bavê Hezretî Osman e. Ummu Cemîl diwê Osman pismamê bavî min e. Me rawû me got bira em Muhammed bêşînin, semede wê me nîşana qîzê Muhammed çekir sallallahu aleyh ve sellem ew kana wê çaxê nawêjin ê wana negotî em li vê derê bêjin selat û selamekê li ser wî sallallahu aleyh ve sellem her di qîzê wî nîşan kir. Cemîl diwêjê ku hele tu lê binêre pismamê bavê min jî çû ew rûreşiya haşa Hezretî Muhemed rakire ser îstîxa. Di wê sozde me got ku em Muhemed bêşînin, Osmên çû li pişt me re kêfê Muhemed xweş kir. Îdo mal û meriyê xwe hinekî din zêde têne ser Osmên, Osman diwêjin vê jinê berde, Osman berde, baskiyê li Hezretî Osman dikin, Ama Hezretî Osman bîye evîndarê Resûlê Ekrem sallallahu aleyh wesellem e, bi Hezretî Ruqiyê re zewicîye, Heya Hezretî Ruqiye jî wefat dikê, ne qelbê Hezretî Ruqiyê hîştiye, ne jî Hezretî Ruqiye berdayê. Û zewac werga dewam dikê, Hezretî Osman li bajarê Mekkê ye. Sala Rîsaletê pêncayê. Pênc sal in ji Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem re Rîsalet hatiye yanî pêxemberlixe hatiye. Wexta ku pêxemberlixe ji pêxemberê me re tê Hezretî Osman û û pir sehabiyê mezin îmanê pê dikin. Sala 50 de hêdî Muşrîk îşkenceke mezin li ehlê îmanê dikin, Hezretî Osman jî tê ba pêxemberê Xwedê, diwê Ya Resûlallah min bihîst ku tu dikê hinek misilman bişînî Hebeşîstanê, Hebeşîstan li Yêmenê ye, Hebeşîstan li wê hêlê behrê ye, Ya Resûlallah ez dixwazim tu min û pîrekê min jî bi wan re bişînî. Îznê ji pêxemberê Xwedê dixwazê. Resûlê Ekrem temam ya Osman diwêjê, danzdeh peya û çar jin derê dikevine riya hîcretê. Wextê ku derdikevin Resûlê Ekrem wan oxirlamîş dikê, oxira wê xêrê wê diwêjê li paş Hezretî Osman va dinêrê. Diwê selam li Osmên û li ayla Osmên bê. Selama Xuda Ezze we Celle li ser Osmên û li ser ayla Osmên bê. Piştê Hezretî Lût Ê sifteh bi ayla xwe re hîcret kirî Osman e. Piştê Hezretî Lût, Osmên bi ayla xwe de bi ayla xwe re riya Rebbê alemê de hîcret kir. Selama Xwedê li ser Osmên bê divê. Resûlê Ekrem, Osmên û pîreka Osmên yanî zavê xwe û qîza xwe bi destê xwe dikê rêwi. Hezretî Osman li heft sala li Hebeşîstanê dimînê. Li wê derê tabî hindirê xwe dişewitê. Hezretî Osman li wê derê pir perîşan diwê, pir maxrûr diwê. Resûlê Ekrem jî li bajarê Mekkê întizariyeke pire mezin dikişînê. Dura dinêrê ku îman li bajarê Mekkê hil nêye. Îznê didê sehabiyê xwe hîcret bikin herne bajarê Medînê. Ez jî dikê li dûy we hîcret bikim werime diwêjê. Sehabiyê xwe pêş de dişînê. Resûlê Ekrem û Ebûbekîr Tev bi hevdu re hîcret dikin, berê xwe dine bajarê Medînê. Li bajarî Medînê salekê dimînin, Hezretî Osman dibîsê ku misilmana bajarê Mekkê terikandiye, hatine bajarê Medînê ye, Hezretî Osman jî pîreka xwe radikê, berê xwe didê bajarê Medînê. Çend sal in Hezretî Osman li Hebeşîstanê ye? Heft sal in Hezretî Osman li Hebeşîstanê ye. Heft sal in Hezretî Osman bajarê xwe, memleketê xwe, mal û meriyê xwe, ew ê riya wî qurban Hezretî Muhemed Mustafa nediye. Yanî hindirê Hezretî Osman dişewitiye. Dibîsê ku misilmana hîcret kiriye hatine bajarê Medînê, Hezretî Osman jî hîcret dike berê xwe dê bajarê Medînê tê li ba Pêxemberê Xuda sallallahu aleyh ve sellem li bajarê Medînê dimîne. Li bajarê Medînê dimînin, sala sifteh e, Hezretî Osman gehîştiye wan e, tabî muşrîk rehet nasekinin, diwêjin ku misilman hatine bajarê Medînê heya em nerin kokê misilmanan nekolin, tehma me ji dest misilmana tune, Ordiyeke xwe yê mezin kom dikin, berê xwe dine bajarê Medînê, dikê werin bi misilmanan re herbê bikin, navî wê herbê Herba Bedîrê ye, Bedîr navê şûnekê ye, li wê derê misilman û muşrik bi hevdu re herbê dikin, ama Hezretî Osman li nav wê herbê de tune. Çira? Çunkî pîreka xwe Ruqiye nexweş ketiye li bajarê Medînê, Hezretî Osman jî li cem pîreka xwe Ruqiye maye. Rebbê Alemî Ezze ve Celle misilmanan muzeffer dike, misilman wê herbê qazemîş dikin, bi kêfekî xweşin, bi serbilindiyekê berê xwe didine bajarê Medînê, têne bajêr, Resûlê Ekrem çendekî li bajarê Medînê dimîne, çend riya şûnva dibîsê ku qîza xwe Hezretî Ruqiye li bajarê Medînê wefat kiriye. Hundirê Pêxemberê Xwedê dişewitê, qîza Pêxemberê Xwedê din Ummu Gulsum hîn werga sekinî ye, ew jî qedera îlahî ye, hîn kesek pê re nezewicî ye. Pîreka Hezretî Osman wefat dike, li ser pîreka xwe hundirê xwe dişewitê, çunku dibêje ku hem min ji pîreka xwe pir hez dikir, hezkirina xwe min xeyb kir, hem de jî pîreka min wefat kir, ez zavê Pêxemberê Xwedê û ez ji wê şerefê mehrûm mam. Hundirê xwe li ser du çişta dişewitê ye. Û çendek ser re derbas dibe, tezîye diqedê, Hezretî Osman tê ba Pêxemberê Xwedê. Dibe ya Resûlallah, ez dikê tiştekî ji te re bêjim, ama tîye min xelet fehm nekê ya Resûlallah. Fedake ebî ve ummî ve nefsî ya Resûlallah. Bavê min, diya min, nefsê min qurbane te wê ya Resûlallah. Kerem ke ya Osman bibêje. Hezretî Osman dibe ya Resûlallah, heger ku tu mis'adê bidî, heger ku tu bidî se, ez dixwazim bi qîzê te yê di re jî bizewicim. Qîzê te yê di re jî ez bizewicim ya Resûlallah, bi Ummu Gulsumê re. Pêxemberê Xwedê wê qîzê xwe jî didê Hezretî Osman, Hezretî Osman du neqla di wê zavê Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi wesellem. Wê derê du cara di wê zave Resûlê Ekrem li ser du cara zavalixiyê Hezretî Osman kêfî xwe xweş diwê, ji Osmê re diwêjê ku Osman, erê tu Osman îbnû Efan î, ama Osman, vir û şîn va tu Osman-i Zînnûreyn î, yanî tu xwediyê du nûray, her di qîzê min nûr bû, bi wa herdiyana rê jî tu zewicî Osman, tu xwediyê du nûray ey Osman diwêjê, mizgîna nûrlixiyê didê Hezretî Osman, sallallahu aleyh wesellem pêxemberê me. Hezretî Osman li bajarê Medînê tabî Pêxemberê Xwedê wexta ku hîcret dikê tê bajarê Medînê Resûlê Ekrem sallallahu aleyh we sellem boş nasekinê. Got çito hîcret dikê tê bajarê Medînê Resûlê Ekrem sallallahu aleyh we sellem berî giya li bajarê Medînê dest bi înşaatekê dikê yanî dest bi mescîdekê dikê mizgeftekê camiyekê çêdikin wextê ku cami tê çêkirin Hezretî Osman û pîrekê xwe jî li bajarê Hebeşîstanê hatine bajarê Medînê, Hezretî Osman erê ne ehlê karay, ehlê îşay, ama Hezretî Osman jî yapimê wê camiyê de dişixulê, bîzatî wa kelpîçana datînê ser piştê xwe, Hezretî Osman jî yapimê wê camiyê de dişixulê ye. Resûlê Ekrem sallallahu aleyh we sellem hicret kir hate bajarê Medînê, berî giya ji misilmana re îbadetxane çêkir. Ji îbadetxanê re em dibêjin ku mescîd. Dûra Resûl çêkir li cem mescîdê, li cem camiyê. Resûlê Ekrem bi diya me Hezretî Sewde tenê re zewicî bû. Hezretî Xetîcê wefat kiriye. Resûlê Ekrem bi diya me, bi walîda me Hezretî Sewde re zewiciye. Çend roj ser re derbas dibin, Pêxemberê Xwedê qîza Hezretî Ebûbekîr bi Hezretî Eyşe re jî dizewicê. Li semeda Resûlê Ekrem hema teniştê wê camiyê du oda çêdikin, du xurfa çêdikin, yek semeda diya me Sewdê ye, yek jî semeda diya me Hezretî Ayşê ye. Li wê derê Pêxemberê Xwedê hîdo ji xwe re menzîlekê çêdike. Yanî Resûlê Ekrem hîcret kir hate bajarê Medînê, guhê xwe rind bindike gelê misilmanan, berî giya îbadetxane yanî mescîd çêkir. Dura ji xwe re menzîl çêkir. Dura semede eğitimê musulmana mekteb çêkir. Dura Resûlê Ekrem sallallahu aleyh ve sellem muaxat çêkir. Muaxat çi ye pekî? Biralixî ye, biralixi. Miletê Mekkê hîcret kiriye hatine bajarê Medînê ye. Miletê Medînê re em dibêjin ensarî yanî ew însanê alîkar, însanê yardimci. Ji muhacîr jî wê derê hatine hîcret kirine em ji wan re jî dibêjin ku muhacîr. Muhacîra mal û milkê xwe terikandiye, çisek desta tune, belangaz bûne. Wana pir întizar bûne, Resûlê Ekrem sallallahu aleyh ve sellem ku mescîdê çêdikê, menzîlê çêdikê, mektebê çêdikê, xercê van jî muaxat e yanî biralixî ye, hîdo sehabîya bi hevdu ra dikê bira. Bane wana dikê, tabî Resûlê Ekrem sehabîyê xwe giya nas dikê. Rastgele wana bi hevdu ra nakê bira, nabêjê filan kes hema tu birayê filan kes î, na. Ehlaqî wan nas dikê, kî kanê barî hevdu rakê, Kî hîn zêde şebe û hevdi fehm dike, wana bi hevdi ra dike bira, bane Hezretî Osman dike, Osman dibe birê te jî Ewsê kurê Sabît e, Ews îbnî Sabît, ew jî li bajarê Medînê ticarekî pirî mezin e. Hezretî Osman jî ticarekî pirî mezin e. Resûlê Ekrem sallallahu aleyh ve sellem du ticara bi hevdi ra dike bira, Elî jî diwê birayê min e pêxemberê Xuda. Hezretî Osman li wê derê li bajarê Medînê bi Ewsê kurê Sabît re diwê bira. Resûlê Ekrem sallallahu aleyh ve sellem muaxat çêkir, biralixi çêkir, hîdo dikê li bajarê Medînê de çarşiyekê jî çêkê, bazarek jî bi misilmana gerek e. Resûlê Ekrem sallallahu aleyh ve sellem tabî zanê kêmayî çi heye, qusûr çi heye, çi sixintiyê misilmana heye. Derdikevê nav misilmana digerê, dinêrê ku misilman Nikanin avekê rehetî vexwin. Çunku bîra misilmana li bajarê Medînê tune. Erê ehlê Medînê pirek bûne misilman e. Li bajarê Medînê de wê royê çar bîr hene. Ew her çar bîrana jî li dest Yahûdiya de ne. Bîrê tewre kûr ê avê xwe yê tewre şeba û jê re dibêjin ku bîra. Rûmî, ew jî bîra Rûmî El Xifarî ye. Bîra Rûm dibêjin, xwediyê xwe jî navê xwe Rûmî El Xefarî ye, ew jî Yahûdiyekî ehlê Medînê ye. Pêxemberê Xwedê dinêrê sixintiyeke mezin heye. Misilman darine ber wê bîrê disekinin, dikevine sirê, ewê xwe kine destê xwe yê kulbikê xwe, dikevine sirê, avê xwe bi pera dikirin. Rokê ne rokê misilman darin, avê bi pera dikirin. Resûlê Ekrem dinêrê ku pereyê misilmana gî bi avê darê ye. Misilman ji Yehûdiya re dişuxuline, ma hîro jî ne werge. Ma hîro jî misilman ji Yehûdiya re naşuxuline. Hîro jî ew werge, wê rojê jî werge û asta tiştekî ferq kirî tune. Resûlê Ekrem vê Resûlê Ekrem vê kêmayê diwinê. Dinêrê ku misilman ji Yehûdiya re kolelixiyê dikine. Darine avê ji Yehûdiya dikirine. Semede wê roke înê ye, pêxemberê Xwedê radiwê xutbê, diwêjê ku gelê misilmana, Winê kî herin li qarşiya cennetê wê bîrê bikirine. Winê kî li qarşiya cennetê wê bîrê bikirin. Yanî win kî wê bîrê bikirin se Rebbê alemê dikê înşela cennetê bidê wê. Kes dengê xwe dernaxê dikê kî bikirê? Wiqasa sermayeyê kê heye? Ama pêxemberê Xwedê şorek kiriye. Gerek dengê Resûlê Ekrem bêdeng nemînê. Semede wê jî Hezretî Osman hêdîka ji camiyê derdikevê doxri darê cem Rûmî El Xifarî disekinê. Hezretî Osman nola me misilmanê vî zemanî nake, nola me nake. Em diwine şehade mesele li tekekê, li cem şêxekî, li cem alimekî wexta ku xizmetek tê xwestin hema radivê ser niga pirek însan jî semede reklamê dengî xwe bilind dike, kerem ke şêxê min, kerem ke seydayê min, kerem ke filan kes, ez qurbane te wim, ez wûnme şûnê divê, Wê emelê semede reklamê dike, navî xwe bilind dike. Ama Hezretî Osman dersekê didê me misilmanay. Ey misilman, bira reklamê te ji emelê te nemeztir bê. Hegerê te emelek kir, ew emela bira bes semede rizayê Rebbê alemê bê. Emelê xwe semede xatirî însana meke, semede xatirî misilmana meke. Heger ku tu dikî emelekê bikî se, Ew emela bes bira semedê rizayê Rebbê alemê wê, Hezretî Osman jî reklamê nake haşa, heyatê wî de reklam tune, dengî xwe bilind nake hêdîka hema ji wê camiyê derdikevê, dori darê cem Rûmî El Xifarî li cem wî Yahûdî disekine. Hezretî Osman heyatê wî gî ders in, ez emîn im win dersa jê derdixine, qusûrê min menêrin, yekcar ez ji we re qalê dikim. Hezretî Osman li cem Rûmî disekinê, Rûmî diwêjê, Tu vê bîrê nafoşî min, ez vê bîrê ji te bikirim, bîrê avê. Rûmî Yahûdiyek e, Yahûdiyekî bi aqil e. Diwê ez dirfoşim, çira ez nafoşim? Tu ye bi çi birfoşî Rûmî vê bîrê? Ez ê vê bîrê 100,000 dîrhem birfoşime te, 100,000 pereyî zîvî, dîrhem, ez ê birfoşime te. Hezretî Osman wiqasa pereyî xwe tune ama wiqas pere tune. Hezretî Osman diwê, Rûmî diwê wiqasa pereyê min niha tune, vê gavê ez nikan wiqasî bikirim. Pekî Rûmî diwê wine nîvî bîrê birfoşe min, bira nîvi ê te wê nîvi ê min wê, rokê tu birfoşe, rokê jî a min e, ez dirfoşim narfoşim ew ne îşê te, rokê a te rokê a min e. Rûmî dinêrê va îşekî xweş e, temam diwê ez nîvî birfoşime te bi çi? Pênceh hezarî. Hezretî Osman diwê 50,000 pir e, ma pênceh hezarî diwê Deh hezarî ez ê ji te bikirime. Rûmî diwêjê na 25,000. Hezretî Osman dikê 15,000. Rûmî dadikevê 20 hezarî. Hezretî Osman radiwê 18 hezarî. Bi 18,000 dîrhem wê bîrê nîvî qulanim heqî wî bîrê ji Rûmî El Xifarî dikirê. Tê ba pêxemberê Xwedê. Binêrin em dikê dersa bisîne. Hezretî Osman kanû û pênceh hezarî jî bikiriya. Pênceh hezarî Hezretî Osman hewû, ama Hezretî Osman dersekê didê me, misilman diwê, hegerê te dikê îşekî xêrê bikî se dahî, bira wî îşî te de îsraf tune wê, pereyê xwe çarçûr meke, pereyê xwe zêde mede, qîmetê wî pereyî zanibe, çunkî wî pereyî de heqê misilmana heye, heqê ummetê heye, qîmetê wî pereyê xwe zanibe dibêjê Hezretî Osman tê li ba pêxemberê Xwedê disekinê. Ya Resûlallah! Min çû ew bîra nîvî wê kirî, rokê dikê a me wê, rokê dikê a wî wê ye. Ya Resûlallah! Tu ji misilmanan re bêje, navî min jî mede, qale min meke, jê re bêje ku gelê misilmana, ew bîra rokê a me, rokê jî a wî ye. Sirê ku sire hate me, bira misilman gî herin avê xwe wê royê temîn bikin, avê du riya bira temîn bikin, riyê ku sire hate Rûmî El-Xifarî, Bira kes nerê ji wî Yahûdî avê nekirê ya Resûlallah. Pêxemberê Xwedê diwê temam. Misilmana giya kom dikê, diwê gelê sehabiyano nîvî bîrê ê me, riyê ku qulanim heqiyê bîrê bû a me, Herin li wê avê winin dilî we çiqasa av dixwaze avê xwe dirya rakin, Rûyê ku Rûmî El Xifarî li ser bîrê sekinî, merin bi pera avê ji wî mekirin. Herin sirê ku av belaş bû, sirê ku rû hate me, herin avê xwe dirya winin dibêje. Misilman jî guhiyê xwe bi hevdu re didine Resûlê Ekrem, Sallallahu aleyh we sellem. Çimkî li nav misilmanan de wê royê bîrlix heye, bîrlix. Resûlê Ekrem şorekê dike, gî bi xwe hevdu re wê şorê dîrin. Misilman xwe bi benî misilmana dîgrê. Ama hîro binêrin, hîro em dibêjin boyqot, misilman derdikevin divê binêrin em malê Îsraîl boyqot bikin, em qoqaqolê ve nexwin, em nizam çi ve nexwin, ew malê Îsraîl gî li ser kaxeta hatiye yazikirine, em vana boyqot bikin dibêjin, du misilman boyqot dikin, Ama du mîlyon misilman darin ticaretê wî îşî dikin, bo Yahûdiya re ticaretê dikin, darin vedixwin, misilman li ser fitarê rûniştiye. Îsraîl, Yahûdî, ew haşey cemaatê, ew kûçikana birayê me yê misilman didine ber top û taxa, em bi qolê wan fitarê xwe vedikin. Li nav me misilmana de hîro bîrlixek tune. Heger bîrlix hewiya, şorê me giya yek biya, ma hîro Yahûdî kanû li ser niga bisekiniya. Yahûdî li ser piştê me li ser niga sekiniye. Binêrin Rûmî El Xifarî dikê çito erdê re bû wê yek e. Misilman bûne bîrlix, Rûmî El Xifarî qediya. Hezretî Osman dabî misilman darin ser bîrê dikevine sirê, Hezretî Osman jî em bêjin misînê xwe kiriye dest xwe, Kûpê xwe kiriye dest xwe, Hezretî Osman jî ketiye sirê ye. Nawê va bîra mi kirî, viqasa pere mi da, hele ez herim berî giyê avê xwe rakim. Na! Tiştekî werga tune. Hezretî Osman jî nolê wan misilmanan ketiye sirê ye, sirê xwe beklemîş dike hêviya sira xwe, kîjax sira avê têkê, Hezretî Osman jî ava xwe ji wê bîrê kaş dike. Misilman avê xwe di riya ji bîrê kaş dikin, Rûmî El Xifarî dinêrê ku Halla halla sire hate wî, riyê din sira wî ye. Ser bîrê disekinê, nîvro hat, nîvro qulipî, esir hat, esir teqle bû, ama kesî nat av newir. Neyse bû riya din misilmana ava xwe bir, bû riya din dîsa sire hate Rûmî El Xifarî. Rûmî heftekê teqîb kir ku kesî misînek av ji wî nekirî. Nêrîkê topê bavê ye, wanî nawê ye. Hate cem Hezretî Osman. Binêrin, em tim dibêjin ya Yahûdî pir e bi aqil in, ticaretê Yahûdiya kes nolê wan tune. Misilmana va binêrin ka misilman e bi aqil in yoxsa Yahûdî ye bi aqil in. Rûmî radivê tê cem Hezretî Osman, divê Osman divê te nîvî bîrê ji min kirî û ne ez vî nîvî dijî birfoşime te. Hezretî Osman divê temam birfoşe min. Bi çi? Divê Osman, min ê de 18 hezarî da te û ne ez vî nîvî jî hejdeyî bi te dim. Hezretî Osman divê na, pê re bazarlixê dikî, bazarlix sunnet e, îşî xêrê de elbet tekî tîye bazarlixê bikî, ama tîye şerefê misilmanekî jî nenkî binî nigayê. Tu dikê bazarlixê bikî diye tîye çavî misilmanî qarşiyê jî deri nexiye. Ama li qarşiyê Hezretî Osman yahûdiyek hey, yahûdî jî wî zemanî jî dijmanê misilmanan e, hîro jî dijminê misilmanan e. Hezretî Osman pê re bazarlixê dikê, da dixê heşt hezarî. Ê de heyjda kirî, va jî bi heyşta kirî. Hezretî Osman, em bêjin şûnê 100,000 26,000 dîrhem re û ew bîra kirî weqfe misilmana kir, misilmana werg ji wê bîrê av vexwar. Îşte ticaretê Hezretî Osman ticareteke wanî ye. Berî gubûyê misilman sê mîlyon dîrhem perey xwe hebû, gubû misilman çiştekî xwe nema gîya gî riya Xwedê û pêxemberê Xwedê de xerc kir, ama dîsa Rebbê alemê lê kerem kir, dîsa mal û milk dayê kê, Hezretî Osman ji rizqî xwe netirsiya. Belkî ê fehm nekinî bêjin ku Osman bû misilman, Osmên zirareke mezin kir, wiqasî sermayekî xwe yî mezin hebû, gî hiba dînê Îslamê kir, çiştek li der Osmên de nema, Osmên zirareke mezin kir, ama vê rind zaniwin, Osmên zirar nekiriye. Osmên karê tewrî mezin kiriye. Belkî li dest wî de dîrhem neman wexta bûyî misilman, ama Hezretî Osman cennet kirî cennet. Hezretî Osman ticareta xwe bi Rebbê alemê Ezze ve Celle re kir. Hezretî Osman sermaya xwe yek bû kire hezarî, sermaya xwe dinya û kire axîret, sermaya xwe Tealiyê dinê û kire xweşiya cennetê Hezretî Osman ticareta xwe bi Rebbê alemê Ezze ve Celle re kir. Pêxemberê Xwedê li nav misilmanan de uxuwet çêkir, dira nihîrî got li bajarê Medînê çarşi heye, Resûlê Ekrem hêdî bîye onderê misilmanan ye, hem îmam e, hem pêxember e, hem dewlet başqanî ye, reîsek e, mixtarek e, bi halî misilmanan ve nihîrî li wê çaxê li bajarê Medînê de 10,000 însan heye. Ji vî 10,000î 4000 însan yahûdî ne, 6000 însan jî ereb û misilman in. Ereb û misilman in. Erew gî newne misilman e, 4000 yahûdî, 6000 erew û misilman. Pêxemberê Xwedê nihêrî ku li bajarê Medînê. Çar çarşiyê mezin hene, sûqê mezin hene. Ew her çar çarşiyana jî dest Yahûdiya de ne. Ew dukanana gî Yahûdiyan e. Yahûdî bi sermayekî mezin wana kirê didê, Misilman û Erew li bin kirê wan de dihênciqin. Pêxemberê Xwedê mehekê didiya lê sêr dikê dinêrê ku Misilman Ji Yahûdiya re dişixulê. Misilman çi qazemîş dike bi Yahûdiya xwarin dide. Çimkî xwediyê bazarê Yahûdî ne, xwediyê dukana Yahûdî ne. Resûlê Ekrem dinêrê ku va îşa wanî nawê. Gerek misilman ji bin nigî Yahûdiya xelas biwê. Semede wê jî bane çend ticarê mezin dike. Bane Hezretî Osman dike, Zubeyîr îbnê Avvam dike, Evdurrehmanê kurê Avd dike, Hezretî Ebûbekîr dike. Bane çend ticarê mezin dike. Di wê hele herin Li bazarê me yê Medînê bigerin ka windikê çi bûnine werin xeberê bidine min. Darin digerin, çend riya şûnva têne cem Pêxemberê Xwedê, diwê ya Resûlallah birayê me yê misilman gî ji Yahûdiya re dişixulin. Çimkî dukan ê Yahûdiyan e, sermayeyê mezin ê Yahûdiya ye, tiştek dest misilmanan nakevê. Pêxemberê Xwedê diwê madem werge, pekî ma derd bi me misilmana ketiye, Em jî bazareke xwe çêkin. Bira bazara me misilmana jî hebe, çarşiya me jî bira hebe. Bira Yahûdî werin alvêrê xwe li cem me bikin. Bira Yahûdî muhtace me bûn. Ma em mecbûr in herin li bazarê Yahûdiya de alvêrê bikin. Pêxemberê Xwedê em bêjin bi kona, bi çadira çarşiyekê çêdike, bane misilmana dike, di wê windikê hêdîgî herin vê derê ticaretê xwe li vê bazarê bikin. Misilman li wê derê kom dibin, ticaretê xwe li wê derê dikin. Şevekê misilman li nav cihê xwe de raketîne, Yahûdî dinêrin ku ticaret ji dest Yahûdiya darê ye, wê şevê tên konê misilmana dişehetînin, sozde bazarê misilmana dişehetînin. Xeberê dine pêxemberê Xwedê, diwên ya Resûlallah şeva çûnî basqin dane bazara me yê, konê me erdê re dûz kirine. Pêxemberê Xwedê diwê heger Yahûdî ji bazarê me aciz bûne se, demekî me gaveke doxri ranayê, demekî va îşî me îşekî şebaw e, em ê hîn şebaw çarşiyeke xwe çêkin. Resûlê Ekrem dest bi çêkirinê çarşiyê dike. Li bajarê Medînê çarşi tê çêkirin, bane misilmana dike, diwê gelê misilmana. Me çarşiya xwe çêkir ama usûlê me jî hene. Me got ya Resûlê Ekrem dike qale îş ehlaqiyê bike. Diwê binêrin, va çarşî ye. Dukana kesî li vê çarşiyê tune. Kes nikane bêje va dukana min e, î dibê va dukana min e, şûneke xwe zeb bike. Na! Heya hinek misilman hinek konê xwe li wê derê vegirtine, gotiye ku va konayê me ye bira kes xêncê me melzemê xwe da neynê konê me, Pêxemberê Xwedê ew kona jî ji wê derê rakirin daye. Gotiye dukana kesî kê tune wê. Kî berê herê çarşiyê, kê derê ji xwe re bigirêse ew dera a wî ye. Pêxemberê Xwedê ji wan re riyek vekir. Yanî got misilman ra mekeve. Misilman got çito nimiyê xwe sibê dikin, hema dirivine çarşiyê malzemeyê xwe de tînin dest bi bazarê dikin. Ma pêxemberê Xwedê negot ro li ser misilman de hil werêse heram e. Gerek ro li ser me de hil nê. Gerek berî royê em dest bi karî xwe bikin. Çimkî bereket berî royê de hey, misilman jî çito li nimiyê siwê derdikevin, darin dest bi ticaretê xwe dikin. Pêxemberê Xwedê li wê derê dukan yasax kir. Kes nikane bêje va dukana min e, va dukana vî ye. Pêxemberê Xwedê pêşiya we sehabiyana vekir, eşqek hate we sehabiyana, ke hev ra ketine yarişê, her yekî çû şûneke xwe girt. A didiya, Pêxemberê Xwedê li wê derê ew çê kir, bes Pêxemberê Xwedê hinek çiştî yasax kir. Got ku, Li bazarê me de dikê araqin nêfirotane. Çiştê em bêjin şerîetê heram kirî, dikê li bazarê me de nêfirotane. A sisiya, faîz heram e, dikê bazarê me de mal faîz nêdayne. Faîz dikê nekeve îçî bazarê me. A din, Pêxemberê Xwedê got ku, Narx, yanî Wêrgi, kitabê me yê fiqhê de derbas dibe, dewlet dikê vêrgiyê ji we nesînê. Win kî çiqasî alvêrê dikin, çiqasî ticaretê dikin, win serbest in. Vêrgî tune, bes win dikê zikata xwe bidin. Vêrgî tune. Pêxemberê Xwedê vêrgiyê ji wan nasînê. A din Pêxemberê Xwedê quraleke de haniye, Divê ku stoq heram e. Win dikê stoq nekin. Malî xwe stoq nekin. Yanî bi zimanî me hîro win dikê qere borsaciliqiyê nekin. Va jî heram e. Pêxemberê Xwedê vê yasax dikê. A şeşa, Resûlê Ekrem diwêjê ku em dikê newêjin filan kes tu dikê vî malî xwe bi viqasî bidî, tu dikê viqasî bidî. Yanî hîro bi zimanî me yê tirkî diwêjin ku rayîş bedeli. Rayîş bedeli tune. Te malê xwe daniye, tu sedî didî, misilmanî di deha didê. Serbest e, va ticaret e. Tu kanî bêyî tilmî genimî min deha, î di kanê bê tilmî genimî min yekê. Kî çi xelas dikê, kî bi çi qanea serbest e, dewlet jî dikê vê engellemîş nekê, rayîş bedelê tune, misilman serbest in. Ehlaqekî wanî pêxemberê Xwedê tînê wê bazarê, bazara misilmana li bajarê Medînê çêdibe. Bazar ji dest Yahûdiya derdikeve. Sê aîleyê Yahûdiyayê mezin hene, Benî Qaynuqa, Benî Nadîr, Benî Qureyza, vana aîleyê Yahûdiyayê mezin in. Ji vana em bêjin Benî Nadîr cotkariyê dike, Benî Qureyza quyumciliqiyê dike, Benî Qaynuqa jî bota çêdike. Em bêjin wê çaxê eyar meyar hene, wa eyarana kom dikin, pê cîzma çêdikin, bota çêdikin. Yahûdî li wî zemanî de ticareteke pir e mezin dikin. Î xurma dirfojê, ticaretê xurma, ticaretê cotkariyê li bajarê Medînê em bêjin erdê xwe yê dûz in, av lê heye, cotkarî lê tê kirin, ne nolê bajarê Mekkê ye. Cotkarî li dest Yahûdiya de ye. Quyumcilix yanî tabîr caîs e bi zimanê hîro. Tefecilix yanî faîz li destî Yahûdiya de û a du ticaretê em bêjin sanayiyê, fawrîqa, sol têne çêkirin destî Yahûdiya de. Misilman jî li wê derê ticareteke mezin dikin wa ticaretana ji dest Yahûdiya distînin tabîr caîz se piştê Yahûdiya Pêxemberê Xwedê û sehabiyê xwe dişkînin. Resûlê Ekrem sallallahu aleyh ve sellem me gotiya wexta ku hîcret kir hate bajarê Medînê berî giya mescîdek ava kir, menzîlek yanî malek ava kir, mektebek yanî Darû Sufa em dibêjin pir telebê mezin li wê derê yetişmiş bûn, öğrenciya teleba li wê derê xwand, em Pêxemberê Xwedê li bajarê Medînê çêkir. Em dibêjin ku Medîne wesîqasi, wesîqa Medînê, ana yasa Medînê. Li nav misilman û li nav Yahûdiya Pêxemberê Xwedê ana yasak çêkir. A hefta Pêxemberê Xwedê bîrlixeke eskeriyê li wê derê çêkir. Eskerê xwe çêkirin. Resûlê Ekrem dewletekê çêdikêye. Riyekê re were me misilmana dikêye. Misilman vê diwêje Pêxemberê Xwedê. Li bajarê Medînê werga zeman derbas dibe, herba Uhudê dest pê dike, herba Xendekê dest pê dike gelê misilmana, dûra herbeke mezin heye, navê wê herbê Herba Tebûqê ye. Herba Tebûqê herbeke pir e mezin e. Ez dikê werme ser wê herbê jî ama berî wikê Xudeybiyê heye, ez li ser Xudeybiyê jî çend kelîma bêjim. Misilmanekî xewneke xwe diye. Ha pêxemberê Xwedê xewneke xwe diye. Xewnê de Xweda Ezze we Celle gotiye ya Muhammed here bajarê Medînê here umrekê bike. Pêxemberê Xwedê 1400 sehabiyê xwe derxistiye. Qusûrê min af bikin ew xewna Hezretî Umer diye. Hezretî Umer tê ba Resûlê Ekrem diwê ya Resûlallah min xewna xwe de dî ku em me berî xwe dayê Mekkeyê ya Resûlallah yela em herine bajarê Xwedê jî xeberê didê sehabiyê xwe 1400 mêr kurê mêra, şêr kurê şêra, zelam kurê zelama kom diwin, Pêxemberê Xwedê diwêjê ku hêramê xwe li xwe kin, wekî di tiştekî xwe re meynin, Hezretî Umer diwê ya Resûlallah çi diwê çi nawê, vana muşrîk in, vanayê xayîn in, ya Resûlallah em her yek hema şûrekî xwe bi xwe re rakin, Pêxemberê Xwedê jî îznê didê wan, her yek şûrekî xwe radike, wekî di tiştek pê re tune, bes hêrama xwe yê sipî li xwe kirine, şûrekî xwe ber xwe re kirine, Didine dûy pêxemberê Xwedê berê xwe dine bajarê Mekkê. Tên li Xudeybiyê disekinin. Tabî muşrikê Mekkê erê mal û meriyê wan in ama dijminê wan in. Diwên ku em Muhemed û hevalê Muhemed bere bajarê Mekkê nadin. Elçî. Bes hêrama xwe yê sipî li xwe kirine, şûrekî xwe ber xwe re kirine, didine dûy pêxemberê Xwedê berê xwe dine bajarê Mekkê. Tên li Xudeybiyê disekinin. Tabî muşrikê Mekkê erê mal û meriyê wan in ama dijminê wan in. Diwên ku em Muhemed û hevalê Muhemed bere bajarê Mekkê nadin. Elçiya dişînin, Pêxemberê Xwedê li derekê ordiya xwe em bêjin misilmana sehabiya rûnişkandin didê, navî wê şûnê Xudeybiye, li wê derê misilman disekinin, Resûlê Ekrem elçiya dişînê, elçi darin tên anlaşma çê nawê. Tew dawiyê Resûlê Ekrem Hezretî Osman dişînê. Çira Hezretî Osman? Çimkî aîleyê Hezretî Osman aîleyeke mezin e, aîleyeke qelebalix e. Hesaba ji aîleyê Hezretî Osman dikin, Resûlê Ekrem diwê heger Osman herêse belkî îznê bidine me, em jî viqasa kîlometre hatine, 460, 440 kîlometre rê em hatine, 22 kîlometrê me mane em bajarê Mekkê biwinin, em Ke'ebê biwinin. Hindirî misilmana li ser Mekkê dişewitiye, misilmana Wiqasa sal e, heft sal li wê derê, şeş sal li wê derê, viqasa sal e misilmana Mekke nediye, hundirê xwe dişewitin, dixwazin bajarê Mekkê bûnin. Hezretî Osman darê, darê cem wan divê ayla min, mal û meriyê min, de îznê bidinê ke wellehî Muhammed niyeta xwe, yanî Hezretî Muhammed sallallahu aleyh wesellem bes niyeta xwe werê vê derê ziyaret bike. Ziyaret bike dikê vegerin wekî di tu niyeta pêxemberê Xweda tune. Dikê ziyaret bike. Ew kana diwên ku Osman em ne îznê dinde te ne jî didine ew Muhemmedê te pê îman kirî. Hezretî Osman li wê derê dîrin ber nadin. Tabî zemanekî zêde dirêj ser re dimeşê, ser re derbas dibe. Pêxemberê Xwedê û sehabiyê xwe 22 kîlometra li dervayî bajarê Mekkê hêviya Hezretî Osman in. Hinek xeber têne Pêxemberê Xwedê re dibêjin ku Ya Resûlallah Osman hatiye şehîdkirine. Ya Resûlallah Muşrîka Hezretî Osman li wê derê şehîd kir, loma Osman nat. Heger şehîd nekiriyana Osmane heya niha bata. Ama halbukî Hezretî Osman şehîd nekirine. Wextê ku Hezretî Osman li ba Pêxemberê Xwedê rê dikevê, hinek sehabî bi Osmê ve dinêrin, diwê ax Osman ax, xinya te ye Osman. Osman dikê niha herê Ke'bê bêyî me tewaf bikê. Osman dikê herê Ke'bê tewaf bikê. Yanî berî megiya Osman dikê Ke'bê tewaf bikê. Pêxemberê Xwedê jî ji we sehabê re dibêje ku, Heger Osman ew Osmanê ez nas dikim ye se, wellehî heya ez Ke'bê tewaf nekim, Osman Ke'bê tewaf nake. Heta muşrik îmkanê binde Osmên jî, Osman bêyî min Ke'bê tewaf nake. Pêxemberê Xwedê vê şorê pişt Hezretî Osman re dike, Xebera Hezretî Osman bi vê şorê tune. Li bajarê Mekkê, miletê Mekkê Osmên ber didin, dê Osman tî serbest î. Tu ji xwe re Ke'bê tewaf dikî bike, kêfa xwe yî. Dixwazî jî rawe here. Hezretî Osman bi Ke'bê ve dinêrê hindir dişewitêye. Tewaf jî îbadeteke mezin e. Dixwazê tewafê bike ama diwê pêxemberê min hîn Ke'be tewaf nekiriye. Ez dikê çito berî Resûlê Ekrem Ke'bê tewaf bikime. Dibêjê Ke'bê tewaf nake tê cem pêxemberê Xwedê. Misilman li wê derê anlaşmakê dikin, navê wê peyvê, navê wê anlaşmê Xudeybiye anlaşmasî ye. Misilman paşê vedigerin têne bajarê Medînê, li wê derê dimînin, sera zemanek derbas wê, Resûlê Ekrem sallallahu aleyh ve sellem 3000 eskerî xwe kom dike, dibêjin ku em dikerne Tebûqê bi Bîzansê re herbê bikine. Tabî navî wê Ordiyê Usrayê yanî ordiyeke zor e, navê wê ordiyê Ceyşul Usra ye, yanî ordiya zorlixê ye, ordiya zehmetê ye. 3000 sehabî kom bîye, dikê hene herbê ye, amayê feqîr in, desta çitek tune, erê dikê hene herbê ye, ne deve hene, ne hesp hene, ne şûr hene, yanî pir kêmayiyê xwe hene. Semede wê jî Pêxemberê Xwedê tu cara ji misilmana çiştek taleb nekiriye. Ama dinêrê ku halî ordiyê halekî xerab e, çiştek li dest ordiyê de tune, Pêxemberê Xwedê misilmana giya li camiyê kom dike, diwê kî ye semede rizayê Rebbê Alemê yardime vê ordiyê kê? Kî bes semede rizayê Rebbil Alemîn dike yardime vê ordiyê misilmana kê? Ê berê misilmana yardim kiriye, çiştek dest misilmana de nemaye. Hezretî Osman dinêrê ku Pêxemberê Xwedê şorek kir. Gerek şorê Resûlê Ekrem li erdê nekevê. Gerek dengî Pêxemberê Xwedê bê deng nemînê. Semede wê jî Hezretî Osman radiwê ser niga destî xwe radikê, Ez ya Resûlallah! Ya Resûlallah! 100 esker, deveyî wan, şûrî wan, ku çiqase malzemeyî wan hey, gît ser min ya Resûlallah! Rehme li dêyî bavê te bin Osman dibêje, Hezretî Osman li şûna xwe rûdinê. Ama ne bes e, 3000 esker heye, gerek hîn derdî wan were dermankirin. Careke din Pêxemberê Xwedê wê şorê tekrar dike, dubare dike, careke din Hezretî Osman radibe ser niga, Ya Resûlallah, 100 devey din ya Resûlallah, 100 esker bi 100 deveyî teve şûrê wan, teve malzemê wan, ximiya min ya Resûlallah. Osman rehme li dêyî bavê te wê rûdinê, cara sisiya Pêxemberê Xwedê şora xwe dubare dike, Hezretî Osman radibe li ser niga disekinê, 300 deveyî û 300 malzemeyî eskera hibay dînê Îslamê dike û li wê camiyê de sêsidî dê berî wê jî çiqasa dayê em nizanin. Dura Hezretî Osman vedigerê tê mala xwe. Cemaet li wê derê bela diwê tê mal dinêrê ku çiwalekî xwe heye 700 uqiye zêr, 700 uqiye yanî çiwalek zêrî Hezretî Osman heye û 100,000 dîrhemî Hezretî Osman heye. Wî çiwalî zêra çe dike ser piştê xwe, wa perey dîrhem jî dike destê xwe, tê ba Pêxemberê Xweda. Wa zêra ro dike. Diwê ya Resûlallah ez vî jî riya Xwedê da xerc dikim. Ji te re ya Resûlallah, ji te re vî li eskerê Îslamê xerc bike. Pêxemberê Xwedê wa zêrana dike destî xwe, kulmê xwe nav radike, radike, berdidê, radike, berdidê, Osman, Osman diwê, Osman, va ordiya, ordiya te ye, Osman, te yardime vê ordiyê kir? Misilman ji wê ordî re dibêjin ku Ceyşul Osman, berê Ceyşul Usra bû yanî ordiya zorlixê bû, Hezretî Osman nêzîke 10,000 esker bi teve devê wan, bi teve şûrê wan. Miezemê wan dayikê, semede wê jî navî wê ordiyê bû Ceyşul Usman. Hezretî Usman yardime ordiya misilmana kir, misilman werga derketine rê. Îşte Hezretî Usman ticarekî viqasî mezin e. Ticaretê xwe bi Rebbê Alemê Ezze we Celle re dike. Zêde serê we nêşînim, Pêxemberê Xwedê Sallallahu Aleyh we Sellem wefat dike darê dinya heq. Zeman zemanê Hezretê Ebûbekîr e. Hezretê Ebûbekîr du sal nîva li ser xîlafetê mayê. Hezretê Ebûbekîr bi zemanekî pirî ney xaşta bîye xelîfeyê. Çunku Pêxemberê Xwedê wefat dike. Pirek misilmanê wî zemanî diwên em zikatê nadin, pirek diwên em ji dîn derketin. Hezretî Ebûbekîr ordiyê dişînê ser wan, ew ê zikat nedanî, ew ê ji dîn derketî. Ordiyê ordiyê misilmanan darê bi wan re herbê dike. Binêrin li vê derê jî mesajeke xwe deririxin. Hinekî misilmanan gotiye ku erê em misilman in, me heya niha zikatê xwe dida Hezretî Muhammed, ama pêxember hîro wefat kir, semeda wî jî em zikatê xwe nadine kesî. Zikatê nadin diye Hezretê Ebûbekîr seferekê radike, seferê darê bi wan re herbê dike. Oridiya Îslamê li çaride cebha de wê royê herbê dikiye. Li bajarê Mekkê li bajarê Medînê qitliqeke pire mezin heye. Yanî genim tine, ce tine, mezemek tine misilman bixwin. Baran wê salê pir nebariyay. Eskerê misilmana jî çaride cebha de herbê dikine, ama Hezretî Osman kerwaneke xwe şandiye bajarê Şamê ye. Ew devê Hezretî Osman hezar deve ye. Misilman gî zanin ku Hezretî Osman devê xwe şandine û ser jî tiji dexil kiriye, genim kiriye, devê Hezretî Osman derketine rêye têne bajarê Medînê ye. Û mal lazim e, erê pere heye ama zixîre tine, erê pere heye ama genim û ce tine. Têne cem Hezretî Osman. Diwên Osman me bihîst ku hezar devey te li bajarê Şamê derketiye rêye têye. Osman, Tu were 10% kar va devê xwe bide me. Got çi hatiye serî devay ti îşî te pê tine, tu li mala xwe rûne, got te çi sermaye kiriye se 10% em kar bi te din va devê xwe bifûşe me, teve wê zixîrê. Hezretî Osman divê yekî din ji we zêdetir dayê min e. Ticar şûnê xwe de sekirin divê belkî jî yekî din ji me zêdetir dawê qitliq e. Yanî yanî haşê we sehabiyana firsetçilixi ku çitor vê royê hey ew kane hindirî xwe de dibêjin ku belkî firsetçilixi hewê belkî hineke di hîn zêde dawê kê wî malî ji Osmên bikin û hûn fiyateke hîne mezin bifroşine misilmane. Darine mala xwe ê pirs dikin kesek tune kes nabêjê mesele min ji Osmên kiriye. Careke din têne qapiyê Hezretî Osman lê dixin. Diwên Osman, tu hûne va devê xwe bifroşe me, em 20% kar bidine te. Osman dîsa diwê na, min dayê yekî din e, wî ji we zêdetir kar dayê min e. Vedigerin pirs dikin, dinêrin kesî we dîsa tune. Têne cem Hezretî Osman diwên em 30% te din, 40% te din, 50% bi te din, tew taliyê Hezretî Osman diwê yekî ji we zêdetir dayê min e. Ew jî diwêjin ku kesî vî sermayeyî bi Osmênê tune, çunku em ticarê bajarê Medînê nas dikin, sermayekî viqasî mezin 50% kar binê Osmên tune. Haşa, haşa Hezretî Osman dibêjin ku Osman firsetçilixiyê dikiye, Osman semedê ku wî malî zêde bikê diye, haşa derawa dikiye. Em herne cem xelîfê misilmana Hezretê Ebûbekîr gazincê Osmên bikin, şikata Osmên bikin. Têne va Hezretê Ebûbekîr, dibin ey xelîfê misilmana hal û meseleyê Usmên vay. Hezretê Ebûbekîr temam dibêje wan herin. Bana Hezretê Umer dike divê Umer tu ji vî îşî re çi dibêjî? Umer divê Ebûbekîr divê tu jî zanî Usmên em ri nas dikin. Osman vê tiştê nake. Divê ez jî zanim vê tiştê nake ama yela em herin jê pirs kin. Têne va Hezretî Osman. Divê Osman hal û mesele vay, te gotiye ku yekî din ji we zêdetir da min. Osman kî ye? Hele ji me re bêje em dixwazin vî îşî fehm bikin. Hezretî Osman divê ew kesa Rebbil-Alemîn e. Binêre ya Eba Bekîr, ya Umer, wana 50% kar da min, Rebbil-Alemîn divê riyê min de yekê bidin, li hember yekê ez hefsidî bidime we. Ê Rebbil-Alemîn hîne zêde ye. Min ticaretê xwe bi Rebbê Alemê re kiriye. Min bi Rebbil-Alemîn re ticaret kiriye. Ebû Bekîr, Umer, binêrin ku hezarê deveyî min gehîşte bajarê Medînê, win rakin vî hezarê deveyî ez hibayî dînê Îslamê dikim, win li feqîr û yêtîma bela bikin, bira misilman bi derdekî xwe bi vê xêrê min derman bike. Hezretî Osman hezarê deveyî xwe teve dexlî ser hibayî misilmana dike. Îşte Hezretî Osman însanekî wanî ye. Hezretî Osman înfaq dike. Kesek jî norê Hezretî Osman nikane riyê Xwedê de înfaq bike. Ticarekî viqasî mezin e, misilmanekî viqasî îmanê xwe yê mezin e. Xweda Ezze ve Celle îmanê me jî nora Hezretî Osman bike înşallah. Me riya wî istêrkê mezin da meşandin bidê. Me înşela riya qiyametê bike cîranê Hezretî Osman. Însanekî bixwasî mezin e Hezretî Osman. Zêde serê we nêşînim hêdî hêdî werme dawiyê. Hezretî Osman wextê ku Hezretî Ebûbekîr wefat dike, Hezretî Omer tê ser xîlafetê ew jî wefat dike, dura Hezretî Osman dibe xelîfê misilmana. Zavê pêxemberê Xwedê û pîreka xwe tabîkî wefat kiriye. Her di pîrekê xwe jî wefat kiriye. Osman dibe xelîfê misilmana, dew du sala Hezretî Osman li ser xîlafetê dimîne. Hezretî Osman dew du sala bûye xelîfê misilmane. Binêrin şeş salê Osmanê pêşiyê, şeş sal. Wa şeş salana da eskerê Îslamê çûne kêrê hûn zanin? Hatine Azerbaycanê ye, hatine Ermenîstanê ye, derketine hatine Erzurum derbas kirine, eskerê Îslamê li çar aliyê dinê bela bûne. Dewra Hezretî Osman da. Ama şeş salê dawiyê Hezretî Osman, mal û meriyê Hezretî Osman hene, Emewî hene, Emewî hene, ew kana mal û meriyê Hezretî Osman in, ew kana hinekî din giraniyê xwe dine ser yönetimê, dine ser xîlafetê, Hezretî Osman dixapînin, ew kana hinekî yönetimê nexweş dikin, eskerê misilmana hinekî disekinê, dewra Hezretî Osman de hinekî şeş salê dawiyê de li nav misilmana de nîfaqek çêdibe, qargaşek çêdibe, nexweşi çêdibe, xwîn tê rijandin. Û Hezretî Osman ya şî xwe hêdî bûne heyşî û didîye, bîye îxtîyareke, hêdî dikê rihê xwe teslîme Rebbê Alemê Ezze we Celle bikîye. Olayê mezin derketine ji Misirê ê navê xwe yê misilman, erê navê xwe belkî Ebû Bekîr in, Umer in, Ebdullah in, Muhammed in, Ehmed in, navê xwe navê misilmanan e, ama hereketê xwe ne hereketê misilmanan e. Fi'lê xwe ne fi'lê misilmanan e. Ji bajarê Misirê Qibtî ne, derketine hatine bajarê Medînê, hatine sozde hesêb ji Hezretî Osmên pirs bikin. Ku çiqasa nexweşî hatiye kirine gî dikine stî Hezretî Osman e, diwên Osman dikê vî hesabî bidê, heya em Osmên nekujin şehîd nekin hindirî me rehet nake. Ji Misirê ordiyeke mezin derketiye hatiye bajarê Medînê, Hezretî Elî her du kurê xwe şandine Hesen û Hisên, gotiye herin li pêş qapiyê Hezretî Osmên nowetê bînin. Hezretî Osman li mala xwe de ye ew pîreka xwe Naîle li mala xwe de ne. Dor malê çewirandine, girtine. Hezretî Osman hesrete dilopek av kirine. Hezretî Osman ew bîra kirî, ava wê bîrê baxşîşe misilmana kir, ava hîro tî bîye, hîro nikare ji wê bîrê dilopek av vexweye. Hezretî Osman mescîda Pêxemberê Xwedê fire kir, ew camîya bi destê Hezretî Osman hate firekirin, nikanê ji mala xwe derkeve herê li wê camîyê du rik'at nimê bike Hezretî Osman. Halê Hezretî Osman halekî wanî ye, ro roya çarşemê ye Hezretî Osman li mala xwe li cem pîreka xwe nayîne. Arekê xewfa darê, xewnê xwe de Pêxemberê Xwedê diwinê. Resûlê Ekrem dibêje ku Osman me bîre te kir. Osman me bîre te kir were diwê. Osman, rojî bîre tu dikê fitarê xwe înşela li ba me vekiye. Hezretî Osman li xew hişyar diwê, bane pîreka xwe Naîle dikê, diwê Naîle hal û mesele vay, min nihêrî Hezretî Muhammed eleyhî selatu we selam e, rastê wî Hezretî Ebûbekîr e, çepê wî Hezretî Umer e, li cennetê li ser sifrekê rûniştine, Resûlê Ekrem tasek av kiriye destê xwe, gotiye Osman ez zanim vana tu li serê dinê tî berdayî, Osman tu rojê bîre, tu dikê fitarê xwe li cem me vekî, ava te jî vayê gotiye. Naîle, Pêxemberê Xwedê bane min dikê. Û Hezretî Osman rojê digirê, riya din e, em bêjin riya çarşemê, riya pêrşemê ye, ew qibtiyana dikevine mala Hezretî Osman, Hezretî Osman Quran vekiriye, li pêş kelama Rebbê Alemê rûniştiye, Ew qibtiyana, ew bêbextana, ew zalimana dikevine mala Hezretî Osman radiyallahu anh, wî însanî mezin, wî sehabî mezin ku çito Hezretî Umer li ser nimê şehîd kirin, Hezretî Elî li ser nimê şehîd kirin, Hezretî Osman jî li ser Quranê şehîd dikin. Ew Qurana niha li Topkapı Sarayê de heye. Xûna Hezretî Osman li ser Quranê de diniqutê. Hezretî Osman li ser Quranê şehîd dikin, Me'lûm e Hezretî Osman jî ayetekê dixwînê, ew ayeta ayeta şehadetê ye. Xwînê Hezretî Osman li ser kelîmeyê şehadetê de diniqutê. Li wê derê Hezretî Osman rihê xwe teslîme Rebbê Alemê Ezze we Celle dike. Mîraseke pir e mezin Hezretî Osman ji me misilmanan re berdaye. Xweda Ezze we Celle Me bikê mîvanê Hezretî Osman, me riya Hezretî Osman da meşandin bidê, şehadeta Hezretî Osman qebûlkirin bidê, ku çito Rebbê Alemê li cennetê de destê Hezretê Ebûbekîr û Umer û Osman gehîştandiye hevdiye. Destê me jî bigihînê wa Musulmanê mezin, wa însanê mibarek înşallah. Xweda Azze ve Celle me ji riya dînê Îslamê dernexê, me şaş nekê, heya nefesa me yê dawî me li ser vî dînî sabît qedem bike înşallah. Wa axiru de'wana enilhamdulîllahî rabbil alemîn. Riza elillah. El Fatiha. Rehmet li bavê we.